Dîsa endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê Foza Yusuf di heman bernameyê de qala paşguhkirina rola jinan di Sûriya nû de, êrîşên li dijî jinan û giringiya têkoşîn û hevgirtinê kir. Foza Yusuf destnîşan kir ku êrîşeke pir dijwar li hemberî îrade û têkoşîna jinan heye û daxwaz dixwazin çavên wan bitirsînin. Her wiha Foza Yusuf ji jinan jî daxwaz kir ku nekevin xefka van êrîşan û ji bo mafên xwe her têbikoşin. Herî mezin ya civaka Sûriyê. Yani jinan çawa ku di hundirê pêvajoya şoreşê de rol lîstin, gerek di avakirina Sûrî de jî rol bilîzin. Û nerîna jina jinên Sûrî pir xurt in yani ew ê wan jî zanesta wan, hêza wan û asta wan jî heye ku vê karî bikin. Lê Hem elana destûrê ya ku hati kirin pir antîdemokratîk e. Mada wisa yani ji bo tedê alemê bêjin vayê vayê me jî rol dayî jin. Madak tê dibicî kirin işte mafê jin nizam wisa wisa ye. Ya mafê jin wisa ye di hikûmetê de yek jin heye. Di nizanim parlamento de tê gotin ku wê 20% be ev çi mafê jinayê? Ji bo me tu do di civînê jî digot yanî yek pêwîst e ev elana destûrî ji bo jina jî guhertin çêbibe, tedîl tê çêbibe, guhertin çêbibe. Ya din jî di destûra Sûrî ya pêşerojê de pêwîst e jin herî kêm 50% gerek tê beşdar bin. Çima tê beşdar nebin? Êrîşek pir mezin li ser jinên siyasetmedar hene, jinên rojnamevan, jinên ku bi taybet jî Bakur Rojhilatê Sûrî Mesela şerekî pir pir taybet li ser jina tê meşandin ji bo ku jina bê îrade bikin. Ji bo jina bitirsînin, ji bo jina vegerînin rewşa wê berê mesela şerekî mezin tê meşandin li hemberî jina. Tehdîd dikin, dibêjin em ê işte bi rêbazên gelek qirêjî mesela nêz dibin bi vî rengî dixwazin çavê jina bitirsînin. Îja gelek girîng ku em wek jin nekevin wê xefkê du û em ji xwe bawer vê sekna xwe, vê tekoşîna xwe bi serbilindî gerekê em berdewam bikin. Çunkî tiştekî ku em jê fedî bikin nînin. Em mafê xwe dixwazin ji veya meşrûtir, ji veya rastir jî tiştek nîne. Belê heval Foza em digihêjin dawiya bernama xwe.